Rêxistina Saxlemê ya cîhanî ra gihand got 203,000 vaksînên dijî koronayê gihiştin Şama paytexta Sûriyayê. Her wisa 53,800 vaksîn gihiştine Bakurê Rojavayê Sûriyayê deverên got jêr kontrola Tirkiyeyê ne. Lê heya wek dema amadekirina vê raporê. Vaksînên dijî koronayê negihiştine Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Ew deverên got jêr desthilatdariya Rêveberiya Xweser de ne. Desteya Tenduristiyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê diyar kir got heya niha sozên alîkariyê duwarê tenduristiyê de yên ji aliyê rêxistina tenduristî ya cîhanî ve guhatine dayîn nehatine cîbcîkirin. Ser esasî heger 200,000 serî sedî 10 derbasî herêmê bê yani 20,000 derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bê. Lê heya roja îro jî hîn ew vaksîn negihiştiye. Wê bi çi rengî derbas bê bi çi rengî orê belav kirin. WHO bixwe mesulî rakiriye û mesuliya dayîna vaksînê ji bo hemî karmendên tenduristiyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bi ser hakirtiye. Di berdewamiya axaftina xwe de serokê desteya Saxlemiyê ya Rêveberiya Xweser dibêje got ji ber girtina dergehên sînoreyên dikevin bi ser sînorê Bakur û Rojhilatê Sûriyê alîkariyên mirovahî derbasî herêmên Rêveberiya Xweser nabin. Niha ev demek dirêj giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyê dewrpêçekê de jiyan dike. بتایبەت معبرên heyî wek معبرê Tabqa û zêdî salnîvekê jî معبera Tirkoçer ew jî hatiye girtin. Her du معبرên got imkaniyetên derman û ihtiyac heyî dware derbas bibe. Taybet معبera Tirkoçer got ihtiyacên me ji derve dihat diriya munezematên dewelî re dûra derbas dibû. Ewanekê demek dirêj hatine girtin û hîn ısrarın evanekê were girtin. Ev êdî bûyî sebeb pir pirsgirêkên tenduristî li derkevin. Li gorî agahiyên tekez got hejmareke ji vaksînan gihiştine nexweşxaneya niştimanî ya Qamişloyê got jêr kontrola rejîma Sûriyê de ye. Rêveberiya Xweser ji destgehên rejîma Sûriyeyê nebawerin got para wan biriya rejîma Sûriyayê bigihêje destên wan. Li gorî şopîneran got alîkariyên mirovahî û Saxlemiyê bi taybet di dema koronayê de piştî derxistina dergehên Yaዕrûbiyê ji lîsta alîkariyên mirovahî ya UN ve rejîma Sûriyê tekane riyên gihiştina alîkariyên mirovahî ne û Saxlemiyê ji bo Rêveberiya Xweserin. û ev yek li gorî şopîneran bi armanc û mercên siyasî ve ji aliyê rejîma Sûriyayê têgirêdan. Rejîmê jî got para Sûriyê jî bişîne para Bakur û Rojhilatê Sûriyê bişîne herêma Rêveberiya Xweser ew jî car dijî dikevin bin mercên siyasî rejîm wêna pêvegirê dide. Şwe divir de aloziyek derdikeve. Alozî jî ew e ka wê çawa para Bakur û Rojhilatê Sûriyê bigihêje Rêveberiya Xweser ew saziyên tenduristiyê bê mercên siyasî yê got girêjîn ferz dike ji alîkî de û ji aliyê din jî de wê çawa saziyên tenduristiyê karibin xwe bigînin vê herêmê û alîkariyayê bikin. Desteya tenduristiyê ji hêla xwe ve dibêje got hege vaksîn bigihêje destê wan wê yekser karmendên tenduristiyê bistînin. Lê ew heya niha nebawerin di vê rewşê de got vaksîn bigihêje herêmên Rêveberiya Xweser. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.